Digel rizgarkirina her cih û deverekê ji destên çekdarên DAIŞ'ê de babetê kiç û jin û zaroyên Êzidî yên ku hatîne revandin ji bal çekdarên DAIŞ'ê ve bêbehr nîne ji behskirinê. Ji bo rizgarkirina bajarê Felûce jî ji destên çekdarên DAIŞ'ê de Rêveberê Giştî yê Karûbarên Êzidiyan di Wezareta Ewqafa Hikûmeta Herêma Kurdistanê de dixwaze ku parastin û rizgarkirina kiç û jinên Êzidî yên ku li bajarê Felûce ne bihête berçavkirin. Ewî xelkî biparêzitin, ji ber ku ew xelke eva zêdeyî du sala ye bin destê wan de dinalitin. Lewma em hêvîdar în tevaya xelkê sivîl bête parastin et wê operasyonê de. Lê digel hindê ji de em dakokiyê ser ew kiç û jin û zaroyê Êzidî dikeyin ev ê ku destê wan de dîl û ev çend sal. Welatiyên Êzidî ji bilî meyînetên wan yên jiyana awareyiyê berdewam çavê wan li zivrîneveya kes û karên wan e yên ku di destên çekdarên DAIŞ'ê de û xuziyeka wan ya her demekê ye jî. Ev tişt e. Yên qîç û jinêd me xireke li destê DAIŞ de hene. Qîç xala min ye, jin xala min heye li wir e. Piçikêd wan in, xalê min. Îyalê xaltîke min xwe xir li wê derê ne û em çend hime telbê dikin nû Felûce xelas kin û van dest Van jin û zero ji destê DAIŞ xelas kin. Serokê Felûcê destê DAIŞ de hêvî dikem bêne def me em em ê jê xerîv bûyn çîne medresa xwe ve. Di heyama kontrolkirina qeza Şingalê û cih û deverên derdorên wê ji layê çekdarên DAIŞ'ê ve 6386 kiç û jin û zarwên Êzidî hatin revandin û Ta niha jî li gorî amaran 2587 jê hatîne rizgarkirin û yên dî jî hêşta di destên çekdarên DAIŞ'ê de ne û di niha de jî ku zêdetirî 150 kiç û jin û zarwên Êzidî li bajarê Felûce ne daxwaza parastin û rizgarbûna wan dihête kirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.